Heval em spasiya Radyoya Dirbêsiyê dikin gelekî û spasiya hevala gişa dikin û heçê vî karî radibin û gelekî kêfa me tê. Ev mezraa ke me ji xwe çê kiriye navê me Fikret Bedro ye ji Dirbêsiyê me ji bajarê Dirbêsiyê me teban ez Dirbêsiyê çêbûme. Ez seriya Qamişo yê me firqa di tiştîne mezraa di dolê me milk e min ji xwe kiriye min anî bi navê xwe. Û dora 400 500 darî min tê çandiye û teban 300 gul min tê çandine. Û tişî gelekî xweş û bacanê sor in, bacanê reş in, bamya ye, kûsa ye, xiyar in, tu bê çi yanî çi ti ser destê me hatiye min tê çandiye. Ev serê du sala teqrîben me bi ser hev de aniye. Îca me got em ricakê dikin, vanê got derdikevin ji derve, yaxê dernekevin ji derve. Welleh hûn derdikevin ji derve bi dera wan derdikevin ji derve. Hûn derdikevin ji derve hûn perê xwe ji alê xwe hûn ê erdê xwe bifiroşin, xaniyê xwe bifiroşin hûn ê birevin derkevin ji derve. Ji bo çi hûn derkevin ji derve? Welleh şixul li vir heye. Welleh kar li vir heye. Ma ne kar e. Ehsen karê wê tu ji xwe li di nav de tu ji xwe li karê xwe bike û îşê xwe bike. Ê bi Xwedê ev serê du sal a teban me bîr kola ji elfên û tnaeş de û me erd manî bi navê xwe. Îca ricak me heye rêberiya xwe ser yanî ji min mazotê biwefirîne ku hîn emkanê me zêdetir bibin. Wextê di mazotê me newefirîne ev dar wê eşk bibin wey. Helebî çandine, me darê mişmişa çandine, me darê sêva çandine, me darê çi darê tu bixwazî me çandine. Dora 400 darî ana kal ser deveriya mefreqat Tişrîn, Cemet Ama Cemîlo, Seriya Qamişlo ana cahiz e. Û mezraa cahiz e. Mezraa me kêmaniyê wê çi ne? Kêmaniyê wê mazot e. Wextan mazotê biwefirînin teban wê hemû ji biwefire. Yanî bira tim destê we li ser mezraa hebe û bine mezraa çiqasê xweş e. Çiqas hilma min lê emrê min îro 65 sal teqrîben. Çiqas hilma min lê fire dibe. Serê sibê ez têm, ez derengî şevê dirim. Ez têm avdana xwe dikim. Yanî hilma gula, ji hilma gula xweştir heye çi siyara ku derbas dibe ya mezraa key maşallah çor be çawa kiriye. Çima alem giş wilo nakin? Yanî ka wilo menda çi ne yanî? Ji mezraeyê xweştir tune, ji gula xweştir tune. Gul gulê cinetê ne wey? Ma kes cinetê direve? Ka navê ya ne cinet e? Ka cinet çilo? Cinet jî wilo ye wey. Ev ji xwe tê navê de teabin karê xwe dikin û orta cinetê de ne. Jê xweştir heye. Her însanek ricak min cem wî heye. Bera biteebe û bera raje tevrê xwe û raje karê xwe û ji xwe yanî kar bike kar bike kar bike nan bixwe. Wellahî dingê însanekê neketiye mezra ji min gêm pê ve. Ev mezra ev di xîlalê du salan min bi ser hev danî ez bo firotinê ji bo malê min çêkiriye. Tenê wê ji bo firotinê ye. Ma xwe tenê bo firotinê be çima vê tabê hemî bidim xwe yanî. Min firotiyê got min lez bixwe wey kîlo bacera bi çar pênc hezara ye. Yanî bira sibê ev havîn bira feqîr û fuqara hene yekî. Bira qe alem bixwin wey. Yani hin ka jê ez karim ser sut bixwim bekî ev ev salik bacan nexwarine. Yani ez sibe çare di bacan derkevin tişt bi tewefir bi alem bixwin û alem têr bixwin wê biwefire wê biwefire qil neşî. Ricak min cem her kesê gol min nire û li min godarî dike. Peyvik xweş û rast û baş. Ev mezree roja ku tu bikire û tu têd bişixule pênc salê wê biqedin tu û zarokê xwe di nav de eyşin nav de dixwin. Yanî ka tê herî derkevî ji derve ji bo çi di ca xwe û bavê xwe û birê xwe û tê bêrê û tê here eceb tê her di behra difetise eceb tê her rast were eter wekî çete biqelibe. Em mezra me çêkirî teban gul in kî tê didim wan ahleb sala wer ji xwe gula bine êvarê alem ji xwe re ber esirkê dikevin seyranê ji xwe re digerin ji xwe re tên nav bexçe dinerin yanî ew jî dibînin ecêmayî yanî ka ev bexçe çilo çêbû ev dixwe di sala du ev darê han û ev ecêba han ka çilo çêbû teban ez nayênim kes here navê. Ez çê dikim? Xibreta min e û kêfa min ji berê ji jêr tê ji bexça re. Ji dara re, ji bexça re, ji tiştê wilo rihê min tê de ye. Yanî Xwedê wekîl wana ka ji berî 20 sala digot ji min biqediyana min ê min ê sed mezraa çêkirina. Çavê min jê nayê şikinandin. Ez sibê heta êvarê saet heştê sibê ez tê dikevim vê mezraeyê hetanî nehê êvarî. Û ez vî karê han dikim. Teban karekî baş e, ne karekî xerab e. Û gul, ma ji gula xweştir. Ma ji fîkê xweştir, ma ji bacan û xiyara xweştir sibe wê çê bibe û av û şênkayî teba nuqta ku heme tiştê me re jî muwefir be. Taba wê heye, ne gotin neye, taba te rizqê te ye, bes te bi xwe nahese. Yanî ana saet heşt wexta sêm, niza çilo dibi nîro ez nema zanim. Ma deriyê min lê nîro bang kir. Di nerî saet bû çar pênc. Di nerî ez lawika dû min got meşa min malê. Ez nizanim bê çilo wext dirî yanî. Yanî jê xweştir tune yanî qesemen billahil ezîm erê ana emrê min 65 sal e. Eqsem billah di emrê min vegiriya 30 sal ya. Hingî hingî yanî wilo mezreem bi xweş bûye û karim bi xweş bûye. Yanî sibehê varê xwe li mezreyê rûniştî me doskî wek wetê çaykê qehwakê ji xwe rûdinê carna jê teba wextê karê me tune be. Yanî jê xweştir tune yanî. Têkeve mezreeyê û nav dara û dara biçîne bi emrê Xwedê emrî vedigere. Bi emrê Xwedê. Hirma gula distînê. Tayîp saet heştê sibê ez radibim têm. Ez dikevim nav gula kursiya xwe tînim ber vê siya darê û ji xwe rûdinêm. Ma jê xweştir heye. Hirma xweş oksîjena ne ez dikişînim. Li ber ez oksîjenê nakişînim. Li ber ez du roj ez ê bimirim wey. Bes ema sê vê de hirma min fire dibe. Dinya giş dibe ê me. Westê min mezreeyê dinya giş dibe ê me. Ez êvarê dirim malê sê saeta ez berê kar hingî vî sibê jiya. Min li saet şeşê sibê radim ser xwe. Nabî min text anî û namûsî anî bes xwe te bes ez vê der bim ha. Ez vê de narim. Yanî karekî gelekî xweş e. Îcar ricak me heye çi însanê ku teban ku ji destê wî derkeve. Em nabêjin bela alem giş ala erda bikirin. Û ya ehlen we sehlen bi Radya Dirbêsiyê û bi hevala Tevdî û silavên bi gelek li wan heye.